Nuke em li sinûrê qeza Berdereş in vêre du saydê di navbera Berdereş bû Rovîye diyar e serê spedeyîya evro pênc bûyerên hatinoçûnê taybetî barhelgir li ser vê rêkê dirûst bûne ji ber cemidîn yan bestina cadê ku ev e yek ji wan bûyeran e ku barhelgireke diyar e tûşî vê bûyera hatinoçûnê bûye. Li gorî ew daxuyaniya Rêveberiya Hatinoçûna Parêzgeha Duhokê da diyarkirin ku Bi tenê di demê çend demjimêrekan li sinûrê qeza Berdereş deh bûyerên hatinoçûnê ji ber bestin yan cemidîna rêkê ev bûyere dirûst bûne. Yek ji wan xudanên turombêl yan bijin bar helgiran li vêre digel me daye ku tûşî vê bûyerê bûye Kak Umer. Kak Umer selametî bit înşallah. Kak Umer ev bûyere çawa bû? Saet şeşê em hatî sê sibê me neza qerîsek hebe heye. Em hatî Em gahî qerîsegê me nezanî. Erebe hêdî nesekinî leyîzî. Me çare jê nekir. Tu ji kî ve tê? Ez Şirnextê me. Xelkê Şirnexe. Te çi bar kiribû li vêre? Gemnê Şamî. Misir yanî. Li vê bûyerê de kes bijin birîndar bû yan? Ne birîndar nebû ema eyne pênc ereba qeza ke yanî era heza metî de pênc ereba qeza ke. Ema ereba gaha berefê sêsihayê qerîseg bî. Êdî nesekîn erebe. Yani we nezanî bi ku li vêre Me nezanî, me nezan qerîsek heye, sehayê em ji zû hatî. Me zanî em netatî. Me nezanî em hatî gahî qerîsekê demek ev qedetê re bî. Holê çêbî abe. Her sax bî inşallah. Belê li vêre wekû gotî yani vê tenê li ser vê cadê pênc bûyerên hatin û çûnê dirûst bûne ku her jî her pênc bûyer jî Trombêlên barhelgirên ku ziyaneke zor a ya madiyan darayî bi xelkê an bijin bi xudanê van trombêlan gehandiye. Her çende wekî min gotî rêveberiya hatinoçûna parêzgeha Duhokê ragihandiye ku bi tenê di demê çend demjimêrekan de deh bûyerên hatinoçûnên bi vê rengî li sinorê qeza Berdereş dirûst bûye bi taybetî nahiya Rovya û nahiya Kelek ku bûye eger ku ziyaneke zor a ya darayî yan madî bi xelkê An bijin şofêrên van trombêlan yan bijin bar helgiran bikevîtin. Diyar e li gorî wan zanyarê ku dest me ketîn li van her deh bûyeran da hîç kesek an bijin birîndar nebûye. Ew birîndarên yên ku birîndar jî bûn birîndarê birînên wan sivik in.